Baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dêrikê, şêwermendê yasayî Yasir Elî wê ji Swîsra me re be. Dema te xweş be mamosta Yasir tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvara we bi xêr. Spasiya te dikim. Çawan ew baş in? Spas mamosta. Destpêkê de em Dengê min taze tê? Dengê te gelekî baş tê. Mamosta Yasir em destpêkê dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, qonaxên herî girîng û balkêş di jiyana we de çi bû? Ez dixwazim destpêkê de xwe bidim naskirin weke te gotî. Navê min Yasir e, Yasir Mihemed Elî. Ez ji gundê Mirca me li herêma Dêrikê. Mirca dora Girkê li Gewrimêlan e. Belê. Min zaroktiya xwe li gund qedand, min îbtîdaî li gund xwend. Dûv re ez îdadî çûm gundekê tanişta gundê me de bû. Piştî îdadî weke her kesî xwendevan ez çûme sanewî, ez çûme Rimêlan min xwend. Piştî sanewî di 98 de ez çûme li zangoyê, zangoya Şamê kuliya mafnasî min xwend, kuliya hiqûq. Heta 2002 ez min xwendin xilas kir. Destpêka 2003 û 2003 2004 min çû eskerî kir. Dûvra eskeriya min jî xilas ez dûvra çûm min nîqaba parêzera min seciland. Belê. Li wê derê û 2005 jî min ez zewicîm, min jin anî. Ana min du zarok hene, Zane û Zêwa. Zane sefê heftê ye û Zêwa sefê pêncê ye. Baş e. Min nekarî, derfet nebû ez mesela te weke gotî karê parêzer weke gotî berdewam bikim. Taliya 2005 de min eqdek bi wîzara digotinê Wîzara Tîcaret Daxilî û Hîmayet li Mustehlik. Ez dûra min ço kar kir weke bi erebî dibêjin Reîs Dairet el Uqûd Şerîke Am ya Sewami el Hubûb li Şamê. Min jiyana xwe li Şamê qedand. Yanî ez çûme xwendinê weke gotî ez mame mêvan li malê jiyana min tev de li Şamê bû. Heta 2014 dûvra ez hatime Swîsra. Baş e, baş e mamosta Yasir te behsa jiyana xwe kir û behsa erkê xwe, karê xwe jî li Sûriyê kir. Em ê bên ser koçberiya te, we biryara koçberiya da, sedem çi bûn? Sedem weke sedema gelek mirova Sûrî penaber bû. Yanî ango weke rewşa Şamê ne weke rewşa Rojava bû. Şamê weke gotî rewşa wê hingî zehmettir bû ji Rojava. Piştî 2011 em ê bêjin piştî şoreş dest pê kir, destpêka wê şoreş bû. Rewşa Şamê gelkî nexweş bû. Şer bû. Piştî taliya bû 2011 bû şerê birakujî çêbû. Rewşa Şamê gelkî nexweş bû. Rewşa tenahî gelkî zehmet bû. Demê min cihê min tê de kar kir gelkî astangayî hebû. Nêzîkî digotinê me zê vêlad xerbî ye. Li wê derê şuba emn siyasî di kêleka me de bûn. Me zê cebel cihê elewiya cihê me bû. Cihê ez tê de rûniştî belkî zêdeyî heft heşt tevjîr tê de çêbû. Yanî rewşa şer sedema yekem bû. Tenahî nebû, eman nebû, pêşeroj nebû. Yanî gelkî zehmetbûn hebûn. Ez yek jê hevalê min, min gelek hevalê xwe winda kirin. Rewşa Şamê de weke hûn dizanin, weke gelek guhdarê me dizanin, yanî mirov gelkî zehmetî dît ku herê nan bikirê, herê kar bikê, herê sû bikê. Gelek mirov derketin nema divegeran. Hatin kuştin, dihatin revandin, diketin hepsê de bê sûnc. Yanî tu sûcdar bane, tu ne sûcdar bane, tê ketibane zindanê de û rewşa te gelekî zehmet bû. Ev weke gotî sedema ya herî girîng bû ku em penaber bûn. Weke min, weke gelek mirovê Sûrî giştî, çi ereb bê çi kurd bê. Belê mamoste Yasir ji ber aloziya Sûrî te berê xwe da koçberiyê. Wek mirovekî penaber, parêzer çi astangî destpêkê hatin pêşiya te, gelo kesî alîkariya te kir? Astengî, xwedê astengî gelek hebû. Yanî jiyaneke nû bû. Yanî weke ku em bêjin yanî tu werê jiyaneke nû bieyşê li vê derê. Gelekî zehmet bû. Yanî mirovek yanî ez ê bêjim ti carê min ne di wê baweriyê de bûm ku ez rojekî ji dev welat berdim. Ti carê ev nediketibû serê min de lê weke gotî weke min weke gelek mirov e. Zehmetbûn çi bû destpêkê de astengî jiyaneke nû bû. Yanî ez niha dikarim ji te re mînak nabêjim, namûneke bêjim ser astengbûnê. Yanî weke gotî belkî yanî xwarin destpêkê hinga ku mirov tê Ewropa ringekê giştî Ewropa ez hatime Swîsra ez ê ser Swîsra deng bikim. Em hatin Swîsra 5 heyvê ewilî em di kampa de. Kampa de te nedikarî tu xwarinê çêbikî. Yanî Xwarin zehmet bû ji me re. Yanî em ne elimî bûn ser xwarina we. Heta em elimî li xwarina we em aciz bûn. Keçika min belkî du heyve sê heyve emrê wê 400 bû. Bes nan dixwar. Yan min çûba ji derve me kirîbana. Rewşa hêwa, teqs, zehmet bû. Yanî weke gotî li vê derê Swîsra havîn zistan e tu nizanî kengî baran e kengî berf e kengî ew e. Filklorê we, adatê we, teqalîdê we. Ev hemî tişt nû bûn cem me. Lê wek gotî vêdana alîkî were astengiya herî mezin. Astengiya herî mezin ziman bû. Ziman, mirov bê ziman, mirov ker e, mirov lal e. Mirov dibîne lê mirov fêm nake çi ye. Destpêkê de me hin karîbû em îngilîzî hinkî em deng bikin. Yanî ne weke gotî ne gelkî îngilîziya xurt bû lê me rewşa xwe me pê dimeşand. Lê îdî tu çûyî mirova tu deng dikirîn qebûl nedikir tu îngilîzî wara dengê. Dixwest tu bi zimanê wa tu wara deng bikî. Li vê derê astengiya herî mezin weke min ji te gotî ziman bû li vê derê. Ev astengî ne me bi tenê ve girê da. Mesele dihat meseleta zaroka. Ka tê çawa zaroka fêr bibî. Tê çawa bielimênî. Zarok dihatine malê me nedizanî em dersê wa bidine wa. Me fêm nedikir. Me nedizanî em ê niza em ji xwe re bixwînin, niza em ê dersê zaroka bidine wa. Ev gelekî pirsgirêkeke gelekî mezin bû ji min re û ji gelek penabere yê hatîn vê welatê Ewropa. Belê, em ê bên li mamoste Yasir li Swîsre wek parêzer tişta hat xwestin destpêkî dikarê xwe berdewam bikî xwendin yan zanko? Dizanî ev jî pirsgirêkeke gelekî mezin bû destpêkê de em ji te re bêjin. Em hatin vê derê yanî weke gotî pêşeroj hingî ber çavê me tarî bû, winda bû. Me nedizanî em ê çi karî bikin, me nedizanî çi kar heye em ê bikin. Yanî weke gotî parêzer me nedikarî em li vê derê kar bikin. Destpêkê de min biryar da, min got divê ez ziman, ez fêrî ziman bibim. Heke ku tu fêrî ziman bûyî nûke weke gotî dergeh li pêşiya te vebû. Min destpêkê jiyana xwe danî ez ziman bixwînim. Zimanê min li vê derê Elmanya niha zimanê me Elmanî ye. Em Elmanî deng dikin li vê derê. Belê. Du salê dûv hev ez çoma ziman. Min got bes ku ez ziman çareser bikim, ez ziman karibim fêr bibim, ez ê nûka karibim pêşeroja xwe bînim. Destpêkê weke gotî armanca min çi bû? Ez zimanê xwe min zimanê xwe min pêş êxist. Piştî ziman weke gotî nûka dergeh li pêşiya min vebûn û min karî ez karê xwe yê dî bikim li vê derê. Baş e. Em ê bên hinekî li ser navaroka lêkolîna te biaxivin li ser çi bû, çi mijar e, navê wê na navaroka wê. Ez dingê te nakim. Em hinekî li ser lêkolîna te, dîrasa got te çê kiriye mamoste Yasir, li ser çi bû, navarok û navê wê. Li vê li vê derê weke gotî ew jî bêjinê de yaseya penaberî ye ya koçberî ye, Qanûn el Hicra ya Swîsrî. Ev jî weke gotî lêkolînek bû di di mafê koçberiyê de di weke gotî erebî dibêjin Qanûn el Hicra el Swîsrî. Li kulîn me li vê derê me du sala çêkir, ew jî ne hesanî bû, ew jî zehmet bû. Li weke gotî Xwedê em wefiqandin, me me karî em derbas bikin, me karî em xilas bikin li vê derê. Uca ev jî weke gotî hinkî fere ye yanî weke gotî mesela te qanûn li hicra weke gotî li vê derê serê qanûna penaberiyê jî diştexilê li vê derê qanûnî îqamata diştexilê qanûnî vîza diştexilê weke gotî gelek beş in di vê de qanûnê hicra de gelek beşê wê hene. Me ser hemiye xwendiye. Belê. Ev dîrase, ev lêkolîn li kijan zanîngehê bû? Li paytexta Swîsra bû, bêjinê de Bêrn. Belê. Zanîngeha Bêrnê. Dûrî min e şixulê sê saet e. Belê, piştî vê lêkolînê hûn ê berê xwe bidin çi? Hûn ê xwendina xwe ya master yan doktora berdewam bikin yan hûn ê karekî bikin li zanîngehê? Mamoste telefona te ye. Bo deng xweşik bê. Belê. Zanê ez ê telefona xwe dûr kim hinkî. Qisûrê nenêr. Ez pirsa xwe dubare bikim mamoste Yasir. Piştî vê lêkolînê hûn ê berê xwe bidin çi? Hûn ê berê xwe bidin hûn kar bikin li zanîngehê yan hûn ê xwendina xwe ya master û doktora berdewam bikin? Niha meseleta piştî vê lêkolînê weke gotî mesele çare hinkî pêşiya te divebin lê weke gotî ne ew dergehê gelkê mezin pêşiya te divebin. Belê. Armanca min weke gotî meseleta ez timam bikim ez niha ez nikarim timam bikim gelek sedemê wê hene ku meseleta ez timam bikim li vê derê. Lê weke gotî niha armanceke min heye ez karekê weke gotî Bi erebî dibêjin musteşar qanûnî di vê dirê şerîkek heye weke gotî ez pê re ez wergirvan im bi wara. Li vê dirê ez dixwazim wara kar bikim ser di mecalê penaberbûnê de li vê dirê weke gotî musteşar qanûnî ez wara kar bikim. Di vî mecalî de ez gelkî keyfam jê re tê. Karekê gelkî xweş e, alîkariya penabera dikin, şîreta li wa dike, xizmetê ji wa re dike. Armanca min ew e ku ez karibim di vî wê şerîkê re em eqdekî girê bidin ku ez karibim were kar bikim anha armanca min ew e. Baş e. Te behs kir tu wek werger dixebiti. Em ê hinekî li ser wergerandinê biaxivin û em kijan zimanî, zimanê erebî, elmanî yan kurdî? Karê wergirtinê li vê derê ev piştî ez hatim wek em gotî min du sala min ser hev ez çoma ziman. Piştî ez fêrî ziman bûm min çû şerîkekê re min eqdek girê da ser meseleta tercûmaniyê wergirtbûnê. Zimanê me fermî li Swîsra welatekê weke gotî gelek ziman tê de hene, çar ziman tê de hene. Serê 65% ji welatê Swîsra zimanê Elmanî deng dikin, yê Fransî û Îtalî ye û zimanekî dî yê gelkî kevne dibîjine Rêto-Romanîş ew zimaneke gelkî hindik e. Kantonê em tê de dirûnin zimanê Elmanî ye. Min heqek berî sê sal û nîva teqrîben çar sal a piştî sê sal ez hatim min ev kare kir yanî Xwedê ez wefûqandim ware kir. Ez werger ser zimanê Elmanî û Erebî û Kurdî ez dikim. Yanî ev kare jî ne hesanî bû. Yanî weke ango weke ku min gelek kors çêkirin heta min karî ez vî karî bikim. Destpêkê de zimanê min dîtin, zimanê min baş bû, ez qebûl kirim, min li cem wan kar kir, lê heta weke gotiyê min bawername stand, min gelek kar kir heta min bawername stand. Min du kors hebûn, bêje ez pênc korsa, şeş korsa min yê tercûmaniyê min kiriye li vê derê. Xeyrê ezmûnê ziman min kiriye, ezmûn tê bi zimanê dayikê kê, ezmûn tê bi zimanê elmanî bikê. Û korsê yeke û dua tê çêbike heta bawername çêbike li vê derê. Zimanê karê tercûmaniyê li vê derê tu herê tu çi qismî de tu kar bikê di tercûmaniyê de divê bawernameka te hebe heta tu karibê tercûmaniyê bikê. Ango tu karibê cem dadgeha tercûmaniyê bikê, divê korsek heye terî wî korsî çêbikê heta tu karibê cem dadgeha, mehkema, karibê tercûmaniyê bikî. Belê. Bo nexweşiyên nefsî heta ku tu karibê vê tercûmaniyê bikê divê korsek herê tu wê tercûmaniyê bikî. Di terê tercûmaniyê bi riya telîfonê bikî. Divê terê di korsekê bikî heta dikaribê wê tercûmaniyê bi riya telîfonê bikî. Ango tercûmaniyê tu çi tu çi mecalî de bikî divê korsinê te hebin heta dikaribê weke gotî bawernameyekî tu bistînî ku dikaribê wî karî bikî. Belê. Min dixwest ez bidime xuyakirin karê tercûmaniyê. Wergirtiyê ez di şerîka re dikim, şerîka ke bêjinê de fêr dî. Ew weke gotî berpirsiyara Rohilatê Swîsra heft kanton in. Ew di mecalê weke gotî sîstema xwendinê ye, sîstema tenduristiyê ye û sîstema weke gotî bi erebî dibêjinê şuûn el îctîmaî. Ez bi wan re kar dikim, ez tercûmanî ez diçime ciha, weke gotî kar ji min re tê, ez diçim wê derê terceme dikim û ez terceme bi şerîkeke dî re dikim dibêjinê Hêks. Hêks li vê derê weke terceme bi riya telîfonê ye, ez li malê dirûnim yan li dergê dirûnim, ez terceme bi telîfonê dikim, ev dibêjinê de icraat lucû yanî ez tercemê di wî mecalî de dikim. Mamoste te behsa hejmarek ji bawernama kiriye, heta aniha we çend bawername û post wergirtine û li ku derê? Ji bo wergirtinê? Belê. Çend bawername û post, çend mansib, belê. Yê wergirtinê gelek hebûn. Wek em destpêkê gotî heke ku tu bixwazî bawername ya fermî ji bo wergirtinê dibistênê korsek hebû, du kors hebûn, ev bingeha wa ye, divê weke gotî diva her du korsa çêbikê, dû re mirov diçê di ezmûna çêdikê, ezmûnê zimanê dayikê, mirovek heye telîfonê wê te re deng bike, wê meyzênê ka zimanê kurdî yan erebî wê te re deng bike bide bistênê, ka te dizanê bi her du zimana biaxivê. Belê min pirsa min te çend bawername wergirtin te çend stendin in ne ser wergerandinê ne ser tercemê ye. Xwedê bêje şeş şeş pê şeş şeş ez bêjim şeş yek do çar pênc şeş a şeş wala şeş heftek min standine. Baş e. Baş e mamoste. Her yekî di mecalekî de ye. Serkeftin ji bo te em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me şêwermendê yasayî Yasir Elî ji Swîsra me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye mamoste Yasir. Spas ji te re. Spas. Li gor hûn carekê din karê mafnasiyê li Swîsra dikin, çi cudahî heye, helbet hemû cureyên yasayî de? Cudahî gelek heye mesela te weke gotî nê bi bara weke gotî yasaya Sûrî ya ya li vê di Swîsra. Belê. Cudabûna ewilî weke gotî bi ziman ve girêdaye, me li Sûrî bi erebî xwendiye, li vê dirê me bi almanî xwendiye. Cudabûna duê li vê dirê Swîsre dewleteke federalî ye. Ango 26 kanton e, her kanton şaredarî hene, belediyat hene li vê dirê. Şaredarî her şaredarîkek yaseke yaseke wê heye. Cida ye şaredariya cîrana wê û her şaredarî bin sihka kanton de kar dike û her hemî kanton bin sihka hikûmetê de kar dike li vê derê. Yasaya li vê de Swîsra tişteke gelkî baş heye, milet hemî bin qanûnê de ne yek in, wekhevî heye li vê derê. Ne weke meseleta Sûrî. Sûrî reşwa gelkî dewra xwe dilîst, wasta gelkî dewra xwe dilîst li vê derê. Belê. Û tişteke dî jî gelkî cida heye. Niha weke gotî ev lêkolîna min xwendî, Sûrî me nexwendiye. Sûrî penaber di roja roj de hene li Sûrî, ana Filistînî gelek hene, Iraqî gelek hene, Libnanî 2006 de gelek hatin vê derê. Lê ti qanûn nebû weke gotî îcraatê we hinkî binezmîne li vê derê. Ev xwendina me kirî li vê derê, ev weke gotî yasaya koçberiyê li vê di Sûrî nebû. Lê li vê derê heye. Belê. Tu dixwaze tiştekî dibêjî ser cudahiyê? Cî cudahî tiştekî dî nîne ez gelkî bêjim weke gotî. Baş e. Hûn dizanin çiqas parêzerên Kurd ê Rojavayê Kurdistanê li Swîsra hene? Qudus geleka nas nakim. Ez jî wan nas dikim belkî çar pênc hene yanî ez wan nas dikim. Ew jî hevalê min ê xwendinê bûn. Li Şamê me hevdu re xwendin. Çar pêncek xort hene li vê derê em ez wan nas dikim. Belê. Wan hevdu nas dikin wan wek pênc parêzer e. Hûn nara min got komeleyekê yan sandîkeyekê ji bo parêzerên Kurd Rojavayê Kurdistanê çêkin? Ji bo mafê Kurda. Komele niha niha hinkî zehmet e komele weke gotî gelkî kar jê re divê û em hemî nû ne li vê derê yanî karek jê re divê wext jê re divê. Bo hûn alîkariya mafê Kurda bikin. Komelê alîkariya mafê Kurda weke gotî bi rengê komelê miho çêbike li vê de weke gotî divê wextê yekî hebe valeyî hebe li vê derê. Yanî ez yek jê ser xwe bêjim wext nîne. Yani weke gotî sibaha em derkevin mes deh êvarî ez saet heştê êvarî ez gihame malê. Ez îro belkî zû gihame malê. Yanî wext jî gelkî dewra xwe dilihîze, rola xwe dilihîze û lê alîkariya weke gotî penabera be çi kurd be çi ereb be li vê derê alîkarî em dikin yanî weke gotî mesela te herêkî bi reng herêkî alîkarî ji aliyê xwe ve dikê. Çi ez bim çi hevalê min ê dî hene mesela te alîkarî dikin. Rojek nîne hevalê min nîne kaxeza naşiyênin yan pirsa dikin ji min ho ez çi bikim vê derê yan kaxezeke min heye yan weke gotî ka ji min re Namekî bişêne ji vê ewê re ka va kaxezê min meşêne yanî weke gotî arîkarî heye lê her arîkarî weke gotî cuda ye yanî weke gotî ez li halê xwe dikim her hevalkê min halê xwe arîkariya penabere dike lê bi ringekê komele em çêkin weke gotî bi giştî niha ez dibêjim hinkî zû e jê re gelkî wext jê re dibê û valeyî jê re dibê. Ji bo kurdekî sûcdar girîntirîn mijar ku hûn pê rabûne wek parêzer çi bû? Pirsa te hingî bi taybet e, weke gotî meseleta li vê derê em hûn nikare biştexilê li vê derê. Em hûn nikare weke gotî ser wê mijarê deng bike ya herî zehmet ya herî girîng bû. Weke gotî niha live ser Facebookê jî heye belkî mirov dibêje wela çima çîroka min dibêje. Lê ez karim rengekê giştî bêjim pirsê herî pirsgirêkê herî mezin. û weke gotî yê penabera vê derê re çêdibin. Gelek mirovê me hene li vê derê waşweyê hêl Rojava ne, waşweyê hêl Sûrî ne. Yanî ango mirov li vê derê carna weke gotî mînane mînak ne ez ê bêjim. Li cem me li Rojava li Sûrî gelekî hesanî bê ku bêje wela ez ê te kujim. Bêhna wî teng bû ev ştexelî bû. Lê li vê di Swîsra çênabî. Gelek serêşî ji mirovê me re çêbûna û dema bêhntengbûnê, ştexelînê ne bi rê de gotina. Mînak dî, li vê derê weke gotî mafê zaroka parestiya. Li vê derê mirovê me danûstandina xwe bi zaroka re dikin hê weke li welêt. Xebera dikine wa, li wa dixin, alîkariya wan akin, gelek pirsgirêk çê dibê ji dêbava re ser aliyê zaroka ve. Heta ser meselata xebera re. Li vê derê gelek mirovê me hene diçin berpirsyarê xwe re dirûnin, pirsgirêkek nêva we de çê dibê, Çi xebera dikine wa? Ji dixaliyê kelewa jî dibêjine wa, tehdîda dine wa, bêhna wa teng dibe, nizane wa şoya hê li Sûriye, nizane li vê derê hemî tişt. Cedî dibin. Gotineka şaştî te kir, qanûn jê bigire, cehde gilhê te dikin. Ev gelkî pirs pirsgirêkeke gelkî mezin a li cem gelek penaberê me. Ez hêvî me ku yê dingê min bike ha ji vê xalê hebin, ha ji vê nuqtê hebin. Tu ne li rojavayî. Îhtîrama qanûn bigire, îhtîrama mirovê miqabilê xwe bigire û tu îhtîrama wî negirî jî pê re şaş nebe. Belê, ev pirsgirêkê koçberê Kurd in. A niha tu gelek xebatan dike mamoste Yasir gelo got li welat bûna te ev qas kar bikirana yan wê derfet hebana? Ez dingê te nakim, dingê te ne zelal e. Belê, pirsa xwe dubare bikim. A niha tu gelek xebata dike li Swîsra, gelo tu li welat bûna te ev qas kar bikirana yan wê derfet hebana ji te re? Wala bersiva te ez niza çawa bidim li vê derê. Mesela te weke gotî rewş her welatek rewşeke wê hebû. Yani weke gotî ev karê em dikin weke gotî gorî rewşa vê de em kar dikin. Sûrî jî me kar dikir Dixwazim me gorî bizanibim rewşa wê Swîsra kar dikir. derfet da te yan te dixwest, israra te hebû, Na, ne, îrada ne te ku hebû. Swîsra derfet da min. Li Belê. vê derê mesela te li vê derê min dixwest li vê derê bikim vî karî bikim. Min ev armanca danî pêşiya xwe û min dixwest ez vî karî bikim. Li vê derê Swîsra derfetê didê mirova mesela kar neke weke gotî taybet bike. Lê weke gotî mesela te tu bixwazî karê xwe fare bikî a yanî bi destê te ye. Karê wergirtinê min bi destê xwe biryar da. Karê mesela te ev weke gotî musteşar qanûnî ya ke gotî mesela te alîkariya penabera bikir min bi destê xwe ev kare kir. Belê. Hikûmeta Swîsre alîkariya min kir ez şiyandim dibistanê. Ev alîkarî da min lê meseleta min min bêhtir alîkariya xwe kir û min gelek dergeh pêşiya xwe vekirin ku ez karê xwe pêş bixim. Belê. Ji bo demên bê çi projeyên we hene? Demê bên ez her kes dixwaze karê xwe pêş bixê. Li vê derê di mecalê werger tercemê de, wergerbûnê de dixwazim li cem gelek ciha ez kar bikim. Niha weka min ji te re gotî ez li cem du şerîka ez kar dikim meseleta ya wergerandinê de. Ez niha dixwazim weka gotî li cem gelek ciha ez kar bikim. Li cem esayîşa an ku gotî polîsa li vê derê ez hêm li cem wa kar nekiriye. Pirsgirêkek heye ku ez cama kar bikim, weke got înşallah demê nêzîk de ez wê pirsgirêkê çareser bikim, xan ez kar bikim. Ez dixwazim cem mehkemê jî ez wergirbûnê bikim. Wê mecalê min li vê de de feretir hebe li vê derê, bêhtir kar ji min re were. Û di aliyê dî de ji bo weke gotî bawernama me standî de li vê derê ya qanûnê koçberiyê de Ez dixwazim bi şerîkekî re bişoxim weke gotî ke misteşar qanûnî di di mecalê li cû ê de li vê derê. Ev jî her du armanc min danîne pêşiya xwe û karê xwe feretir bikim. Serkeftin ji bo te. Vegera welat di bala we de heye? Spas. Lê pirsa te gelekî zehmet e. Welat dilê min ho de dimêne li. Yanî ango welat ti carî ji dil nade dil naderkeve. Yanî eva emrê me bû zêdeyî 40 sal li xewnê min ez hê li gundê xwe me. Yanî ez ti xewna ne li Şamê dibînim ne li Swîsra dibînim. Lê biryareke yan biryareke ne hesanî bû mirov ku ji dev welat berdê. Erê me birî em destê xwe hatin lê bila gelek zanibin em destê xwe hatin û em ne destê xwe hatin. Ango Ne bi dilê me bû, bi destê me bû lê ne bi dilê me bû li vê derê. Lê ana ez bêjme te yanî ne hesaniye bêjme te wela siba ez ê vegerim welat. Ev şeş sal û nîv e, ev bêje şeş sal û nîv e ev li vê derê. Karê vê şeş sal û nîvê de min kirî yanî ne hesanî bû. Te bingehek ji xwe re li vê derê çêkir. Yanî dîsa tu vê bingehê, tu dîsa vegerê welat û dîsa tê tê çi karî dî bikê. Yanî ez ê rastî bêjim ji gelek gelek niha dingê min dikin. Vegerandin ez werim wê derê weke gotî jiyan bikim zehmet e li vê derê. Pirsgirêkeke dî jî heye. Zarokê min ha ev şeş sal e, şeş sal û nîv e diçine dibistanê li vê derê. Zimanê xwe yê kurdî fêr bûne dizanin, zimanê elmanî jî li vê derê elmî ne. Vegerin jî weke gotî wê çi zimanê nû ka weke gotî fêr bibin. Ev jî hinkî dibe sedemek. ji gelek mirovan re ku li welat vegerin. Belê. Ji bo keç, xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê şîreta Yasir Elî ji wana re çi ye? Şîreta min xalek hebû min dixwest ez ser deng bikim gelkî li cem min girîng bû. Ez şîreta min ji wan re li vê derê ana yê ne ku hûn werin yê li vê derê jî. Mişkileke me ya gelkî mezin heye li vê derê di va welatê xerîbiyê de. Dijnê windabûna ziman. Zimanê yekî nasnamayekî ye. Ku heka zimanê te winda bû nasnama te wê winda bê. Şîreta min ne ji camêrê nû werine li vê derê welatê xerîbiyê. Şîreta min ji camêrê yên ha li welatê Ewropa de dijîn. Duh ez êvarî vegeriyam min du zarokê kurd dîtin ew dora elmanî deng dikirin. Zimanê xwe winda dikirin. Du sal sê salê dîne êdî nikarin mirovê xwe re biştexilin, mirovê xwe re deng bikin bi zimanê kurdî. Şîreta min ew e li wa mirovê me yê li vê dê dirûnin, ha ji zimanê zarokê xwe hebin. Ji zarokê xwe bila qedexe bê zimanê beyanî di mal de deng bikin, bila kurdî deng bikin. Pirsgirêkeke gelkî mezin e cem me penaber e li vê dê. Zimanê kurdî tenê deng bikin. Qedexe bi zimanê xerîbî yan zimanê ecnebî. Belê. Şîreta min li camêrê weke wetî mirovê bixwazî niwerê vê welatî. Şîreta min ew guh bidine ziman. Ziman weke gotî kilîta jiyanê ye li vê derê. Mifta jiyanê ye li vê derê. Mixabin Gelek tên ez nabijim weke gotî ti kar şermbûn di kara de nîne. Lê têne vê derê gelek ji wan xasan sîpe xortê hê ciwan 20 salî ne, 18 salî ne, 17 salî ne. Serê 50% ji penabera vê de hemû hemî bûne berber. Serê 40% dî diçin met'ama de dişixulin. Ti kes guh nadê ziman. Ti kes guh nadê bawername. Ti kes guh nadê mesela te ji xwe re bingeheke yan weke gotî pêşerojeke baş li vê dirê ava kê. Sîstema jiyanê, sîstema xwendinê, sîstema kar li vê dê Ewropa de gelkî cuda ye ji welatê me. Li vê dirê tu çi karî bikî, çi kar bê, çi kar bê. Yanî terê kar bû tu cada paqiş bikî ji kêmatî du sal sê sal xwendin ji te re divê. Tu herê dara bikezixênê. Dara tu bikezixênê du sal sê sal ji te re divê. Li vê derê xortê me tên ez bêjime wa herin bixwînin, herin şehadekî bistînin. Qena hûn karibin pêşerojeka paqij, pêşerojeke hesanî hûn ji xwe re bîbînin. Karê berberbûnê baş e, ne xerab e. Lê weke gotî ne hemî hûn herin bine berber. Belê. Şîreta min e ke min e dî jî gelkî giring heye, ez dixwazim ser vê xalê ew bikim, ser vê deng bikim weke gotî bi kurtayî. Jiyana vê di Ewropa gelek niha camêr ku dengê me bikin lê li Ewropa cuda ye ji welatê me. Sîstema tenduristiyê, sîstema xwendinê, hem sîstema jiyanê cuda ye. Penaberê me têne li vê derê vê sîstemê qebûl nakin. Dibêjin wela ev ne rast e. Em diçine gelek dibistana em wergerbûnê dikin, mamostê dibêjin zarokê te wisa ye, wilê ye, welê ye, welê ye, welê ye. Camêre dêbava dibêjin na em qebûl nakin. Kurkê me ne wilê, ne wilê, ne wilê. Em diçine musteşfa de em dibêjin diktor şîretekî li wan dike dibêje ka bêhna xwe fere ke li vê de dibêje oo diktorê li vê de fêm nakin. Sûrî dîklon e, derzîke dîklon didane me, hebikeke penadolê eltîhabata didane me em sax bûn. Yan weke gotî teqebûl nîne. Ez ne behsa hemiya dikim lê gelek ji wa teqebûla nîzama heyatê vê de nakin, teqebûla sîstemê nakin. Li vê derê hûn li vî welatî ne, hûn mecbûr in teqebûl bikin. Weke Dijin tekeyuf dê bielmin vê nîzamê. Belê. Gotinik dawî mamosta Yasir em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina min a dawî spasiya te dikim, spasiya endamê radyoya Bûyer dikim ev derfet da me, me weke gotî em ser xwe axiftîn. Em ser rewşa xwe axiftîn. Me hin agahîn dan we ser vê rewşa li vê derê û em spasiya hemî endamê vê radyoyê dikin û em dibêjin saeta we xweş. Gelek spas ji bo te mamoste Yasir ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas, sawê. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim şêwarmendê yasayî Yasir Elî ku ji Swîsra me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Yasir û Avan. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.